دنگ کردستانی شنوندگان چند رادیو دنگ گلدن باشگودارن هجا ایرو 27 تباق 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امنو چند سریس به پیشکش بکندم دم آزادی ریبر آبخویه هلین ümit ku civak bi fikare ku AKP ji pêvajoyê vegere. Endama tevgera Azadiya Kurdistanê Hêlîn Ümit di bernamaya taybet a televizyona Medya Haberê de mijarên di rojevê de nirxand. Bi berfirehî li ser banga rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk Sekînî pêvajoya piştî bangê û xebatên Komisyona Demokrasî Xweşk û Biratî û Hevgirtina Millî nirxand. Hêlîn Ümit diyar kir ku komisyon bi awayeke tirsunek xebat dimeşîne fikar hene ku desthilatdariya AKP ji pêvajoyê vegere. Hêlîn Ümit got ku rew ji ber du sedeman bi vî rengî rabirdûyek heye me rastiyeke AKP Erdoğan dît ku piştî sala 2000 bû desthilatdar soza azadiyê da Kurdan pêvajî bû pêş ket di wan pêvajoyan de bi roleke rabû lê piştre ji nişka ve gotin di cih de be maskeyeke xwe avêt rûyê xwe yê rastî nîşanda. Civaka Kurd ev yek dît civaka tir jî dît. Dixwazim bibêjim mirovên bi wijdan ên civaka Tirkiye divê mijarê de divê hîn bêhtir bi helwesteke lêpirsîner tev bigere. Ya rast tundiya li hemberî civaka Kurd di heman demê de civaka Tirk nîne. Yani Tirkan diçeqîne. Yani Tirkan da acıqîne. Dike ku dengê civaka Tirk dernekeve tê tirsandin. Mabesta min ev AKP xwedî sicileke bi vî rengê lewma herkes hinekî ditirse bi fikarê ku pêvajoyê vegere. Ya duyemîn jî AKP siyaseteke geleke pragmatik dimeşîne. Ya ku ev pêvajoy bi tempoyeke meşan pêngavên rêberapone AKP desthilatdarî divê mijarê de timî lawazma. Bu yerên li herêmê çêdibin didine xuyakirin ku eger fersende bibine dixwaze careke din Kurdan tune bike. Henil Ümit dest şankir ku zihniyeta li hemberî me ne cihê baweriyê ye. Lewma yên li komisyonê hinekî bi tirs û fikar daxivin. Yani li Tirkiyeyê hîna garantiya siberojê nîne. Liwargeha penaberan a şehîd Rûstem Cudî Maxmûrê di 20 meha 2023 de ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera çalakê nûbetê dest pê kir. Çalakê di roja xwe ya 769 de bi koma 105 dewam dike. Nûbet li saziya malbatên şehîdan bi beşdariya xelkê wargehê dewrî koma nû hate kirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma 149 Lale Bayar daxuyanî xwend. بیرارین شهیداری و مرونه دیگه اف 26 سال میمار آزادی آشتی و کوی و دموکراسی ریبرا پو د انجام کمپلک به بغد هاتیه دلگردن وکت زانین به سالن تجدید گرانگری جالی دولت ترک بل سر ریبرا پو تمشاندن فجوا دیروکی د ارک کود که وسر ملما ام پک بینن او به ریبرا پو رژیانک آزاد جیان بکن اما که گل مخمور استوز دادن حتی تجدید سر ریبرا پو نشکاندن آزادی فیزیکی ریبرا پو نمیزو گرکرن ام دست برخوادان چالکی خو برنادن. Ayşegül Doğan Banker ve Komisyona Meclisi ve Brez Abdullah Öcalan rehevditine bike. Rexsinaden Partiya Merdineli Qosere civineke gelle darqız civin tevi Berdevgaden Parti Ayşegül Doğan ve beştareke xurt bekat. Berdevgaden Parti peşi xelke Qosere Slavker u balk şanser pevajoy Ayşti u Civaka Demokratik Ayşegül Doğan got em geleki mağdur bun ledi saji mele berxweda. Dest şanker armanca ve berxwedane jibu jiyaneke birumete. Berdevgaden Parti diyar kir edi rebaza tekoşin û berxwedanê diguhere divî warî de îşaret bi rewşa rêberapo û têcîda berdewam kir û xwest şert û mercên rêberapo were guhertin. Hevdana civakiya ji bo aştiyê bi mabesta yekê îlonê daxuyaniya hevdana civakiya ji bo aştiyê wiha ye. Em ê yekê îlonê roja aştiya cîhanê di demeke ku li her derê cîhanê şer û gefa şer pîroz li heye pîroz bikin. Li ser axa em lê dijîn derfetek ji bo
hevjiyana behevre û aştiyane derketiye holê. Her çiqasî çareseriya demokratîka pirsgirêka Kurd biriya naskirina mafên gerdûnî mümkün be jî van axan gelek xwîn wêranî eştîtiye. Desthilat dixwaze ev pêvajoya ku seranserî welêt û herêmê alaqeder dike di însiyatîfa xwe de bidomîne. Gefên êrişê yên dijî Kurdên Rojavayên Sûriyeyê astênkirina xwe derketina civakî ya li daxwaza aştiyê baweriya bi pêvajiyê re ji holê radike. Ji bo li herêmê û welêt aştî û demokrasiyê were avakirin însiyatîf ne di destê desthilatê de ye di destê civakê de ye. Divê civak bi hemû beşên xwe yên rêxistinekirî aktorê serekeyê vê pêvajiyê be. Yekê Êlonê Roja Aştiya Cîhanê dema bilendkirina daxwazanan û adalet aştî û demokrasiyê ye. Di nava agir de divê em li seranserê welêt dengê aştî û demokrasiyê bilind bikin xwedî lê derbikevin. Heyeteke Paye Bilind Amerîkî fermandarê giştiyê Qesidê Mazlûm Abdû û İlham Ahmed re hevdîtin peykanî. Heyeteke Paye Bilind Amerîkî ku ji Senatörê Amerîkî endamê Komîteya Têkiliyên Derve ya Kongresê Jen Şehîn nûnerê Amerîka çû bilsin û nûnerê Teybet ê Sûriye Tom Sprak du hevdîtinên girîng pêkanîn. Yek ji van bi fermandarên giştiyê Hêzên Sûriye Demokratîk Qesidê Mazlûm Abdû hevserûka daîreyê têkiliyên derve ya rêveberiya xwe ser İlham Ahmed re li paytexta Ürdün Emmanê pêkat. Yan jî bi serokê yêdin jî bi hikûmeta demkiya Şamê Ahmed El-Şara re pêkat. Li gor agahiyan bi her du aliyan re peymana dehê adarê geşêdanên siyasî ewlehiya li herêmê û têkoşîna dijî terorê hatiye nîqaşkirin. Têkildarî hevdîtinan malpera Komîteya Têkiliyên Derve ya Senatoyê daxuyaniyek li ser malpera xwe weşan. Li ser hevdîtina bu Mazlûm Abdî û rêveberiya xwe ser ev agahî hatin dayîn. Heyetê ma bi fermandarê Qesidê re hevdîtinek pêkanî. Piştgiriya xwe ya ji bo Qesidê destşan kir û şerê bi têkoşîna wê ya li dijî terorê kir. Li dewama daxuyanê de li ser hevdîtina bi El-Şara re jî wa hat gotin. Heyetê me piştî li weşandina rejima Esad serdana Sûriyê kiriye. Bi serokê hikûmeta Şamê Ahmed El-Şara re hevdîtin kir. Di hevdîtinê de rewşa ewlehiyê ya li Sûrî û gelek mijarên din hatine gotûbêj kirin. Piştî serdana birdariya şehîdan şande bi serokê yeneke Bafıl Talabanî re hevdîtin kir. Şandeya PYD ji bo tevlî konferansa hevpeymaniya civakiya demokratîk a netewê ya li Erebî ve li Silêmaniyê ye. Şande ji hevserokê PYD Xerêb Heso endamên destê hevserokatiya PYD Salih Müslüm û Foza Yusuf Bekti. Piştî derbasê herêmê bûn şande destpêkê çû serdana gora Mam Celal Talabanî. Piştî danîna Gulan endamên şandeyê peyamên xwe li deftera bîranînê nivîsandin. Salih Müslüm li vê derê axivî û bahsa rola Mam Celal a di hevpeymaniya civakiya demokratîk a nav netewê ya Erebî de kir. Piştî jî şande bi serokê yeneke Bafıl Talabanî re hevdîtin kir. Ofîsa serokê yeneke ragihand ku hevdîtin bi Bafıl Talabanî li dabaşan dayê pêşwazî kirin. Li civînê de li ser pêşketin û mijarên li Rojava û Sûriye hatine nîqaş kirin. Li gurî daxuyaniya ofîsê Bafıl Talabanî di hevdîtinê de gotiye ku yeneke piştgirî dide parastina berjewendiyên Rojavayê Kurdistanê û dibêje divê mafê Kurdan di Sûriyeyê nû de mîsoger bibe. Divê welêt bi hevpar be bê bi rêvebirin û hikûmeta Sûriyê nûnertiya hemû pêkatiyan bike. Konferansa Jenosda Kurd ya li Süleymaniyê bi dawî bû. Konferansa Jenosda Kurd li Süleymaniyê ku otela Hinkirês bi tevlîbûna bidehan keseyetan hate li darxistin. Di roja duyemîn de li ser wêje û medya û zimanê wî bi karanîn hate rawestandin. Piştî axaftinan konferans bi dayîna xeletan duh bi dawî bû. Di panelên dawî de hatiye diyarkirin erkê medyayê ku qirkirina li dijî gelê Kurd ji raya giştî û cîhanê re bide nasîn girîng e. Aktivîstan destşankirin ku qirkirina Enfal, Helepçe, Gelê Zîlan û Dêrsîmê teva yekin û ji aliyê dewletên dagirker yên Tirk û rejima Bas a Iraqê ve hatine kirin. Herî dawî xeletên zêrîn ji 4
keseyên ku duwarê qirkirin û çanda Kurdî de xizmet kirine ji bo Doktor Mahmud Zayî cina êzidiya rizgarbûyî ji çeteyên Daişê İman Abdullah, hunermend Serbest Ahmed û wênekêj Ekber Muhsin re hatiye dayîn. Di dawiya konferansê de Wezîrê Çandeyê Herêma Kurdistanê axivî û spasiya xwe ji tevaya beşdarên konferansê de kirin. Dadgeha İranê 21 meh cezayê girtîgehê da Mütehara Güneyê li gorî malpera dengê bin çavkiriyên Kurd û İranê Dadgeha Tehranê aktivîsta mafê jinan Mütehara Güneyî bi 21 mehan ceza kir. Hat gotin ku ceza bi bahaneya propagandaya li dijî dewletê û bêrêziya hemberî rêberê olî ya İranê hatiye dayîn. Mütehara Güneyî aktivîstek mafê jinan û girtiya berê ya siyasî ye. Mütehara Güneyî di 1 Hezîrana îsal de di dema şerê di navbera İran û İsraîlê de jî wê fermana dadwer hebe hatibû binçavkirin û şandibûn girtîgahê evînê piş re hatibû berdan. Belê godan Cemenûçên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we demiş.